Silav, Serokê Amerîkî Donald Trump roja Çarşemê got ku Îranê xwestiye ku rêkeftinekê bike lê Amerîka heta niha jê nerazî ye. Di civîneke kabîneya xwe de li Koşka Spî Trump got ku yan dê rêkeftinek pêk were yan jî Amerîka dê bi serê xwe kar biqedîne. Derbarê Tengava Hurmuzê, Trump got ku Amerîka pêdivî bi wê tengavê ji bo dabînkirina petrolê nîne ji ber ku niha Amerîka berhemanîna petrolê duqat kiriye û ji Rûsya û Erebistana Siûdî tev hev bêtir petrolê derdixe. Di heman civînê de Wezîrê Derve Marco Rubio got ku Serok Trump bijareya danûstandinên ji bo gihiştina rêkeftinekê dixwaze. Rubio got ku hinek pêşketin di danûstandinên li gel Îranê de çêbûye. Rêxistinên mafên mirovan dibêjin ku di dema salekê de bêtirî 4000 kes li Îranê ji aliyê hêzên ewlekariya rejîmê ve hatine girtin. Ajansa Nûçeyan ya Çalakvanên Mafên Mirova Îranê îro Çarşemê ragihand ku di navbera 29 Adara 2025 û 19 Nîsana 2026 de herî kêm 4026 welatî ji aliyê hêzên ewlekariyê ve hatine girtin. Wê ajansê ragihand ku ji destpêka şer û pevçûnên leşkerî yên di navbera Îran, Amerîka û Îsraîlê de prosesa biryardan û cîbicîkirina cezayên darvekirinê di dozên siyasî û ewlehiyê de zêde bûne û heta niha 37 welatî hatine darvekirin. Li gor raporta wê ajansê hevdem lê gel şerê di navbera Amerîka, Îran û Îsraîlê de rejîma Tehranê rewşa ewlekariyê li welêt tundtir kiriye. Hêzên Berevaniya Îsraîlê IDF îro Çarşemê ragihand ku wan li başûrê Libnanê bêtirî 150 bingehên Hizbullahê kirine armanc. IDF li ser platforma X'ê got, li Bint Cibêl, Marûn Ras û Geliyê Biqa IDFê di roja borî de li zêdetirî 150 binesaziyên rêxistina terorist Hizbullah xist. Wê got, ew dê berdewam be di armancgirtina bingehên Hizbullahê de. Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu şeva borî li ser platforma X'ê nivîsand ku wan ji destpêka operasyona Rîna Şêr ve nêzîkî 2500 endamên Hizbullah ji holê rakirine.